Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Xeleka me ye îro jî gotina me dibêje, Her kes giraniya barê xwe dizane. Niha em ê vê gotinê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî, çi halê te ye? Sax be, Xwedê we bistirîn ji qeda û bela. Destpêkê em û guhdar te nas bikin, karin te nas bikin? Ez ji Dirê mala bavê min ji Dirêbêsiyê ne. Ha, navê te yanî? Navê min navê min Zibêde yî. Zibêde. Tu çawa yî Zibêde, halê te çi yî, tu baş î? Walla baş e, elhemdullah, tu sax bi, tu sax bi. Xwişka Zibêde ji xwe gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me yî pêşiya dibê her kes giraniya barê xwe dizane. Erê. Çi mana vê gotinê yê? Çi mana wê heye? Pêşiya berê digoha ê mezin heşayî sekna te digo law ker ket heriyê ji xwedî çêtir tune yê. Ha a mana vê ev e. Her kesê barê xwe kar yanî îro ez karê xwe bikim ez ê şixulê xwe safî bikim tê safî bike wekî di kes me re safî nake. Yanî her yek barê xwe radihêle. A her yek barê xwe radihêle. Kes barê kesî ranahêle. Kes barê kesî ranahêle. Destê me re hat û ji kes destê di xwe nadiber. Nigê me re hat ji kes nigê di xwe nadiber. Erê wala. Belê spas ji xwe gelekî spas ji bo te saeta te xweş. Sax be Xwedê we bisînî ji qeda welat sax be. Merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yê, çi halê te yê? Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Em karin te nas bixabin? Mahmûd im. Ser çava, çawa yê, halê te çi yî, tu baş î? Xweda baş baş. Birayê Mahmûd ji xwe gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje her kes giraniya barê xwe dizane. Ev çi mana vê gotinê? Ê bariya bara vê gotinê zêdeyî taqa me yanî. Eywa. Yanî wek divê kes barê kesî nas nake. Her kes giraniya bariya xwe zane. Her yek elema xwe dişare. Dema ku mere bi êşekê dihese kes pê nahese ji mere pê. Mere pê dihese kes pê nahese. Gelek spas saet xweş be. Ser çavê me li ser. Merheba. Ehla û sehla ser çawa. Çawa yê çi halê te yê? Elhamdulillah hûn çawa ne? Wala tu sax. Karê we çi doyê baş e? Elhamdulillah carna wilo şixul. Hereke wan heye înşallah. Elhamdulillah baş e. Ne xerab e xweyse. Em te nas bikin. Ehmed Xedban ji Dirbêsiyê. Ser çava birayê Ehmed. Birayê Ehmed gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje her kes giraniya barê xwe dizane. Ev çi mana vê gotinê yê? Çi qas da wan? Mana wê no her yek barê xwe zane û her yek jî barê kesî ranajê. Ne tu barê min radijê ne ez karim barê te rajê. Yani her yek barî heye. Ekîd. Kes vala din neyê. Giş barê gişa heye û derdê gişa heye û fikrê gişa heye. Ve ne fikir yanî. Kes ne gewî û ne feqîr û ne kes ber teht neyê. Barê gişa heye. Ve ma'rûf e. Yani gerek her yek û îtîmada wî li ser wî be barê xwe rake. Xwe be rast rast rast. Kes barê kesî ranajê. Belê. Gelekî spas. Saet xweş. Sax be sax be. Spasiya te jî dikim. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em girra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me jî dibêje her kes giraniya barê xwe dizane ji xwe bêguman însan bê bar tine her mirovek barê wî heye încax karibe raj ji barê xwe Ji ber wê kes barê kesî ranake, her mirovek gerek îtîmada wî li ser kesayeta wî be. Îtîmada wî li ser nefsa wî bikare bi barê xwe rake, ji ber ku kesek nikare barê te rake. Ev bû gotina me guhdarê me ji bo xeleka îro. Li benda me bin hetanî gotinekî nû him jî xelekekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.